Piştî nasandina fermiya lîsta hevpeymanî û kanîdên wê li bajêrê Kerkûkê, were û cûş û xurûşa piştevaniya lîsta hevpeymanî li bajêrê Akrê berbizê de bûnê çûye. Li bazneya piştevaniya lîsta hevpeymanî li snûrê baznesê parêzgeha Duhokê ke snûrê qeza Akrê û Berdereş û Şêxan li xwe digirîtin, berbizê de bûnê diçît. Taybetî ji layê texa genc û lawan ve çûnkî ew wiha dibînin ku Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê parêzera rasteqîneya mafên neteweyî ye dûr ji berjewendiyên hizbî. ئێمە وەکو گەنج عاشرەتە سوورچە دەنگی خدای نەلیستە هاوپەیمانیە کوردستانە کە پێک هاتووە لە یەکێتی و گۆڕان ئەمە بە هەموو شێوەیەک محاولەیەکەن کاو لیستە سەر بخە بۆ بەهێزبوونە یەکچەتی نیشتیمانی کوردستان لە باغدا بۆ پشگیریکردن لە مافی ڕەوەکانی گەلی کورد. ئەمە گەنجی خودینە یەکێتی نیشتیمانیا کوردستانی و هاوپەیمانی لەگەل گۆڕان و وەکی گەنجێ دەوەرە ئاکری و دەور و بەر و پێخۆشحالی نەکەوێ لە یەکێتی نیشتیمانی کوردستان گەشێکی باش بکەتن لەسەر تاسەری کوردستانی و بە تایبەتی لە بادینە و بۆ خۆ دەنگژێ مەیە دەوەرە ئاکری دەینە ئیمانخانی و کادی دامەیە 26 و ژماراویە و زۆر پێخۆشحالین ئەکەر وێ جارێ گەنجێ مەیە دەوەرە سوورسیاتیە پشتەوانیە لیستە هاوپەیمانیە بکەن و زۆر پێخۆشحالین. Gencên eşîreta Sûrçiya bi dil û giyan piştevaniya lîsta hevpeymaniya Kurdistanê dikin û taybetî kanîda jimare 26 Baznesê Xatû Îman Ebdirezaq. Em wekû gencê eşîreta Sûrçiya li devera Badîna Akrê piştevaniya xwe derbirin bû lîsta me lîsta hawpeymanî Kurdistan û piştevaniyê kandîda xwe dikeyn Xatû Îman Ebdirezaqê jimare 26 İnşallah serkeftineka baş pirêveya taybetî li devera Badîna. Em ew çi gencê Sûrçe dengê xwe dayîne lîsta hawpeymanî û kandîda me nûke Îman Amêdiye Îman Ebdirezaq jimare 26 dawakarîn li hemû gencê Sûrçiya ya îspenavê gencê Sûrçiya û denga xwe bidene Îman Amêdî kandîda jimare 26 û înşallah em ji dê hewlê baş bû deyn û ekîdî înşallah dê serkevîtin. Serkeftina lîsta hevpeymanî û kandîda jimare 26 li Baznê Akrê mijdeya piştî pirûsa hilbijartinê ye. Dê genc û lawên Akrê gehîne hemû hejêkerên azadî û dîmokrasiyê. İsmaîl Seîd, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Akrê.